Şandeke jinan a jinûnerên rêxistinên jinên azadên Kurdistanê, tevgera azadiya jinên êzidî, Kongre Star, Meclisa Jinan a Bakurê Kurdistanê, Komîteya Malbatên Cangoriyên PKK yên li Başûrê Kurdistanê PKK, li gundê ku namasî yê girêdayî Şarbajêr cihê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatibû binbebaran kirin û malbatên birîndaran ziyaret kirin. Şande li gundê ku namasî ji aliyê malbatên zarokê wan di êrişan de birîndar bûbûn hatin pêşwazî kirin. Endamên Şandeyê di serdanê de hevxemiya xwe diyar kirin û şifaya xêrê ji malbatên birîndaran re xwestin. Avro abi gali ema khoma ya kiri bulin ya kiri ma khorbe reza ya kiri bulin tan otashar ya kiri na dey Piştire malbat u şande pek ve derbazı cihatı bu bumbabaran kirin bun. Ulur daxuyaniye ke çapemeniye hat dayin. Jino Reşid li ser navê şande daxuyaniye da u gut. Eşa gelê Kurd hemû yeke. Ji bo îro em weke şandeya jinên her çar parçeyên Kurdistanê me weke erk zanî ku serdana malbatên xwe yên ku di êrişa kunemasî de ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatibûn birîndarkirin bikin û em van êrişên dewleta Tirk yên li ser herêma Kurdistanê şermezar dikin. Her wiha banga xebatê yekîtiya netewî ji hemû Kurd û jinan dikin li hemberî hemû êrişên dagirker. Gelekeman rawestiyanî pêwîste bi hemû maneve hemû jinan li her çar parçe Kurdistan û bi taybettir li başûrî Kurdistana halwestman hebet û bitwanin bibin bi pêşengî ew têkoşaneyê ke li erayê ke pêwîste bikire dijî ew dagîrkariye pêwîste ême li hemû bi hemû şêwazek têkoşanî xweman berfirawan bikin. 25 Hezîranê dewleta Tirk a dagirker seyrangeha kunemasî ya bi ser Şarbajar a Silêmanî bombebaran kir. Di encama êrişê de yek kes jiyana xwe ji dest da û heşt kes jî birîndar bûn.